تماشاوان هشام درباسی سوئدی باجرین نیشوپینگ دبن شروع سیاسی اکرم önن لگل منه دنباش که اکرم دخوازم جوی پرسه دست پی بکم شانداری ببریا خسر لگل شاندا وزارت دربیا سوئدی هفدیتنک پیکانی وزیر دربیا آنلین دی بخوا دوی پیوندی دا آماده بو گرنگیا هفدیتنین آلیین کردی لگل ولاتی وکی سوئدی تو چاوادن گله سپاس کاک جمال هیویدارم تو باش و سلامت بێگومان وەک توش زانێت وەک خەڵکێکی سوێدێژی هەرێما کوردستانی کار دەکە سوێد وڵاتێکی کە ڕۆڵاوێ هەرچقدر وڵاتێکی بچووکژی لێ ڕۆڵاوێ جیهانێت gelekî girîng e û biya min Swêd dikare roleke gelekî girîng bilîze di pirsa Kurdî de ji ber wê jî ez bixwe gelekî geşbînim ku niha Wezîra Derbeya Swêdê Xanima Annalîn ligel berpirsyariya PYD li herêma li Rojavayê Kurdistanê ku dîtîne kiriye rastiya xwe gelekî girîng e yani Swêd wek tu dizane di navneta wî de herçiqa ji demê Palmê de û niha jî roleke gelekî girîng her dixwazim divê çerçevekekê ekrem her dixwazim divê çerçeveyê de işte bipirsim niha wekî te dest nîşan kirî Swêd çareserkirina pirsgirêkên kêmnetewî çareserkirina pirsên şer û aştiyê de jî rolekî gelekî giring lê îstiye di rewşa peywendiyên di navbeyna Filistîn û İsraîlê de rewşa şeriyê li Kolombya de bandorekî wêyî zêde heye li gelek şerê navxweyî êgo li Amerîka Latînî de jîn gelo ev tecrûba Swêdê ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê dikarê bibe pênga ve got bibe نمونەیەک ji bo welatên dinê Ewropayê jî got helbesta xwe girêdayî Rojavayê Kurdistanê germtir û akîvtir bikin Di qenaeta min de Kak Cemal ew pirsekê gelekî girîng û Swêd dikare roleke wiha bilîze ji ber ku Swêd wek cenabê te zane di serdemê Palmê de gelek rolê girîng lîst niha jî ez dikarî bêjim herçiqa rola Swêd wek ne rola serdemê Palmê ye rastiya xwe de lê Swêd dikare roleke wiha bilîze çi dewleta Yekîtî Amerîka çi Ewropa û çi Rûsya dikare hemfikir bin li ser siyaseteke wiha ji ber wê de ez dihesibînim ke danûstendina a Swêdê li gel berpirsyarê ê Rojavayê Kurdistanê geleke girîng e û dibe Kurd veya pir ciddî binirxînin yani Swêd rast welatekî biçûk e İskandinavyayê lê Swêd di cîhanê de roleke geleke girîng rîze û ez bawerim وكانت بحث في لاتين امريكا في افريقيا وفي روجاتا نافي يعني السويد رولا كي قال لك جرين ديز قناعتها من الدبسه كردي جي ديكار ولا كيف روسيا امريكا جي اوروبي كيكي اكرم جي في هفديتني از دخوازم درباسي پرسكيدم ببم نهال روجوا تركيا ده دي بلاتفورما سياسيه تركيا ده دیسه لسر گفا اپراسیونکی هم بری روجاوای کردستان تیاخفتن اویک جی بتایبت پشتی ریکفتنین کودناف بین انکسه و پیاده ده پیکاتی یعنی پیانکه ده پیکاتی ترکیه نرازی بونا خو نشان ده گفین اپراسیونی ده که یک کرم نرخاندنا تل سر وی سکنا ترکیه گریدای روجاوای کردستان دخوازم بکر بله گله سپاس بو پرسه گله گرینگ قناعتا من کاک جماعت از بخواد حسبینم که ترکیه نها رولک بهاد لیزه رولک بیتر پاراستنا حدود خود که یعنی از بخواد نباورم که ترکیه بکاره به اپراسیون که نها روشا روسیا روشا دولت یکیتی امریکا و هر وها روشا روجاوای کردستانه یعنی از نباورم که ترکی بکاره اپراسیون که وها بکه جبر که اپراسیون که وها ند برجواندی روسیا دیه ند برجواندی امریکا دیه و کرجی ند برجواندی وان دیه جبوه ده از بخواه مدرسه کار آمن تنیه بیامن دبی هنکی
کەکی ئەکرم من دخواست ez wê pirsêşte bikim niha di daxuyaniye rêkeftina di navbeyna enekese û peyêneke de hate destnîşankirin binê wê hate xêzkirin ku ev rêkeftin ne li dijî welatên cîran e rêzê li welatên cîran digirin rêzê li sînorê welatên cîran digirin ev hesta Tirkiye got beramberî vê rêkeftinê girtî bi taybet jî li hemberî enekese gotinên gelekî tundê got ji alî Tirkiye ve hatin bikaranîn ji alî Mevlûd Çavuşoğlu ve gotinên gelek tund li dijî enekese hatin bikaranîn nirxandina te dixwazim bigirim kekê Ekrem. قناعتا من Türkiye betir yani Türkiye nuha qenata min betir dixwaze rewşa xwe a hundir bi derve bide sekinandin. Ji ber wê de ez bi xwe ne bawerim ki Türkiye nuha dikare di pirsa Rojavayê Kurdistanê jî û pirsa Başûrê Kurdistanê jî bi xwe. Yani tiştekî kare bike ji ber ke Gonçeravê de zanim pê ji behs kiribû çend cara bi ter yani Türkiye hududê xwe dipare. Türkiye nuha dixwaze bi Rusya û Amerîka bazar dike. Yani dibêje ji mir hududê dewleta Türkiye ana hey mir bêhînin ez merzin naxwazim. Qenatê min divê Kurd netirsin, divê Kurd heke divê Kurd veya navbena devleta Amerika û Türkiye'de, navbena Rusya û Türkiye'de, navbena Avrupa Türkiye'de. Yani divê Kurd Rojavayê Kurdistanê netirsin qenata min. Kekê Ekrem niha dixwazim rewşa navxweyiya Rojavayê Kurdistanê jî bi awayekî pirsekî bînim ziman. Tu dizanî ku li Rojavayê Kurdistanê mixabin aloziyekî aborî berferahê gotê jiyandin heye. Di proseyekî wisa de proseya yekrêziyê ya enekese û pêyeneke ya goberê ve diçe heye. Giringiya vê di proseyekî wisa de ji bo rewşa li Rojavayê Kurdistanê jî çawaye dikare yekrêziyeke Kurdî bibe faktörekî pozîtîv ji bo derbasbûna vê aloziya rewşa aborî Rojavayê Kurdistanê. Bêguman Kak Cemal pirsa geleke girîngê û qenatê min her Kurdek bê ser bifikire. Lê bi xwe Kak Cemal ez bi xwe ve çawa dikim me bi ter jî gelek bernameyê berê jî çêkiribûn yani li vê bêguman em dikarin rexneyê li enekesî bikin gelekê mayê wan gelek şaştiyê wan heye. Lê li vê qenata min de bar li ser pişta a PYD'ye li ser pişta Yekîtiya Hêdên Demokratîk Sûriyeyê ki ew helweta xwe biguherînin ji ber ke enekese amadeyî bi PYD'ye re hevkarî bike enekese amadeyî bi Hêdên Demokratîk Sûriyê hevkarî bike qenata min de heta enekes heta PYD û heta Hêdên Demokratîk Sûriye siyaseta xwe biguher ev protesta a niha cenabê behs kir pêşkeve. Ji bo wê ez bi xwe wek Kurdek wek akademisyenek ez dihêlim ku dibe PYD û Hêdên Demokratîk Sûriye li xwe vekirin, li siyaseta xwe binêrin û karibin eneketêrên elînî bavêjin. Wê de yani hêviya min ji eneketê ez bi xwe daxwaz ji PYD û ji Hêdên Demokratîk Sûriye dikim ki ew karibin karibin bi enekesê re li wan guhdar bikin, li daxwazê û karibin rêyeka müşterek bibînin. Ez bi xwe divî awayî şûr dikim. Melê spas bo te Ekrem Önen şrovekarê siyasî ku ji nû şepînga Swêdê tir gelm. Kele spas herêdî.